Wek tê zanîn şoreşa azadî û demokrasiyê giştiye astekî pir li pêş û destkeftiyên mezin jî çêbûne û tehdîdên giran jî li ser wê hene û hêzên dagirker her tim dixebitin ta ku vê şoreşê derbe bikin û nehêlin ku zêde pêş bikeve. Ê ev destkeftiyên ku çêbûne û serkeftinê ku pêk hatine tev bi saya şehîda ye yanî ne van şehîda ba ev destkeftî jî çênedibûn. Ji ber vê yê xwediyê şoreşê yê ku ji berjewendiya wî yê şoreş beriya her kesî şoreş bi ser keve û encamên wê pêk bên û sîstemeke demokratîk ava bi azadî pêk bê beriya her kesî malbatê şehîdan pêwendîdar in û erka wan jî ji bo xwedîderketina li destkeftiyên şoreşê û ew xwedîderketin bi çi pêk tê xwedîderketina Li xwîna şehîdan, ruhê şehîdan, xwedîderketina li wateya şehîd, xwedîderketina li ew nirxên ku şehîd ji bo wê şehîd ketin. Li ser vî esasî rêxistinbûyîna malbatên şehîda rêxistinên yekemîn in ên destpêkên yê şoreşê û yê tevgerê. Her dem bi dem dema ku malbatên şehîda konferansê xwe li dar dixin, civînê xwe li dar dixin, ew bi xwe Wek misogeriya xeta şoreşê, wek misogerkirina destkeftiyê şoreşê, wek ji bo meşa li ser riya rast heger kêmanî şoreşê de hebin, şaştî hebin, gavên pêwîstiyê ku werin kirin hebin, wê çaxê malbatên şehîda beriya her kesî ew didin nîşandan, ew ji her kesî re wateya şehîd û daxwaz û hêviyên şehîdan temsîl dikin û li ser wê xwe rêxistin dikin. Ana jî ji bo pêşxistina pergala civakî, ji bo pêşxistina pergala demokratîk, ji bo bilindkirina asta berxwedanî û parastinê bi taybet gihandina rastiya şerê gelê şoreşgerî yê ku pêşengtiya vê pêvajoyê bike dîsa malbatê şehîdan e. Ji ber vê jî lidarxistina konferansên malbatê şehîda Tê wateya rêxistinkirina sîstema parastinê, rêxistinkirina sîstema civakî ji bo serxistina şoreşê, gihandina wan armancên ku şehîd ji bo wê canê xwe feda kirin û şehîd ketin. Navê min Necah Gulo ye, endama Meclisa Malbatê Şehîdan me. Hatina me îro ji bo konferans hem di meha Şibatê de ye. Mehekî reş ji bo me, ji bo tevayî gelê Kurd û em ê tekoşînê bikin heta em rêbertiya xwe jî rizgar û azad nekin. Îro hebûna me û tekoşîn û xebata me ev êrîşê ku tên ser gelê Kurd û ev ê kompla tê meşandin di şexsê Rêber Apo de demê dîlgirtina wî di hundirê zindanê de ev komplo her vala derketiye û di her cihî de jî şikestiye. Bi hevgirtina Yekîtiya Gelê Kurd û bi gelê mentîqê re ev komplo vala derket. Ya di dua jî êrîşê li ser Garê û Qendîlê û Çiyayê Azad di wir de jî em ev komplo vala derket. Ev demê dawî jî êrîşê ku li ser hepsa Xiwêran hat kirin û 121 şehîd me da lê bi qehremanî berxwedan, serê xwe dan, sirê xwe nedan û Doza ku dane bi şehîda re bi Rêber Apo re tekoşîna xwe bilind kirin, heta asta şehadetê çûn, berxwedan û teslîm nebûn. Ji bo wê em berxwedana wan pîroz dibînin û ji şehîdê di şexsê şehîdê hepsa Xiwêranê de û berxwedaniya wan, Em hemû şehîdê azadiyê bi bîr tînin, em bejna xwe ditewînin li beramberî wan û em vî konferansê pêncemîn li tevayî gelê Kurd taybet malbatê şehîda û taybet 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 ji bo Rêber Apo em pîroz dikin. Berxwedaniyê hundirê zindana Hemî hevalê rê hevalê şehîda ê ku çeperê şer di ber xwe didin. Em jî bi vê konferansa xwe em ê hemî qerarê werin stendin, qerarin li gor tê xwestin, li gor. Fikir û felsefa Rêber Apo li gor berxwedaniya ku îro tê kirin, em ê jî bilind bikin, xwedî li şoreşa xwe, xwedî li Rêber Apo derkevin û hemî mikewnatê ku îro li ser vê axê şer kirin û şehîd ketin, em li wan jî pîroz dikin malbatê wan. Niha ji ber ku fikir û felsefa Rêber Apo ji bo biratiya gela yê, ji bo yekîtiya hemî gelê Kurd îro şoreşa pkk, şoreşa Rojava bûyî mînak di Rojavayê ne tenê di herça perçeyê Kurdistanê de, di Rojhilata Navîn de jî ji wê jî ev berxwedan, ev tekoşîna tê kirin, em ê serê xwe daneynin, em ê dej axa xwe bernedin, em li ser vê axê ne carikê 100,000 car em şehîd bikevin. Ev soza me dayî bi şehîda û bi Rêber Apo. Em ê tekoşîna xwe heta dawî bilind bikin û bilind bikin hetanî rizgarkirin û azadkirina perçeyê ku îro DAIŞ tê de ne, heger Efrîn be, Girê Spî be, Serê Kaniyê be, em soz didin salê 2022 de em ê wan destkeftiyê ku çûne em ê vegerînin û çawa destpêkê DAIŞ têk çûn îro jî wê têkerin. Û dawiya Erdogan in. Dawiya Erdogan in ji bo wê jî dîsa dibêjim bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo şehîd namirin. Navê min Fatma Keleş e, wek dayikek şehîda ji bajarê Dirbêstiyê em hatin îro ji xwe konferansê malbatê şehîda yê pêncemîn em di serî de li Rêber Apo pîroz dikin. Li hemû malbatê şehîda li şervanê ku îro çeperê şer de cihê xwe digirin em li wan pîroz û bimbarek dikin. Em dibêjin giringiya vî konferansî di vê wexta hesas de wateyek wê pir giranbuha heye ji ber êrîşê ku li ser me tên kirin him ji nahiya dewleta dagirker de Tirkiya de û heval bendê wî jî ê ku pêr alîkar in em jî û him jî di vê meha a ku komplo li ser serokatî pêk hat em jî dibêjin em vê komplo nelet dikin em şermezar dikin em dibêjin em bi serokê xwe hene. Em bi şehîdê xwe hene û tu kes nikare roja me tarî bike û tu kes nikare em bêjin vê rojê di şexsê Rêber Apo de îrada gela bişkîne. Ema ew gel giyaştî wê asta ku bi serokê xwe serbilind e, bi şehîdê xwe serbilind e. Di wextekî hesas de dîst em dibêjin ev konferansê malbatê şehîda li hemû cîhanê pîroz bi, bi taybet li Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo û di dawî dîst em dibêjin bê serok jiyan nabe û şehîd namirin.